Navê Xwedê mezinê dilovan. Ev şeve şeva 30 ser 31 meha 10 2024 em ê li gundê Biyadirê li qeza Çelê mala birayê hêja Kerem û kurê wî jî ev ê me teswîr dike serbest e. Servet. Serwet ew ê zava kî şike? Hema ew servet e. Hema ew serwet e dê bîta zava em dua ji Xwedê dikin piştî du sê rojê dî daweta wî ye silametî û xêr û xweşî îşallah tê de bî. İnşallah. Û nexşey hemî genca. Ev jî birayê me Kerem e kesekê gelekê merd û serhilîno ye û mirovekê gelekê hêja ye. Her wesa xêzana wî jî ya ser bilind e û serê vê malê hemî gava bilind ketin. Ev jî birayê me Ewnî Spîndar ye û ev jî birayê me Remzî Spîndar ye. Spîndara berwar ya mabeyna Spîndarê û Çelê hema çiyayê di mabeynê de. Heke Xwedê hez dike serhatke ku Kurd bêjin êkî kurek hebû kurê wî hate jina. Wextê hatike jina gote îna bavê wî gotê baba em dê bûte jinkekê xwazin gotê baba dê keyfa te ye hema tu jî lê bigergê ew aqilê te jê bibirît aqilê min jî jê dibirît. Bêjin bavê wî çend rojek ku gerdiya zivrî ve gotê baba min bûte jinkek dî. Gotê dê baba te dît xwe hema em jî îşallah hema dê çîn sehkenê gotê dê baba karê xwe bike spêdê dê çîne pêş. Îna rabûn spêdê kurtî karê xwe kir û bavê wî û bav berî ket û çûn ji gundekî biçin her wekî ji Çelê bêne Biyadirê çûne mala kiçkê çûne ber derî panê hingî hinde bersiv jî hebûn kurî bersivê rastî bav hate jûr derve kir kurek ma derê bersivê de hindî bavê wî gotê baba dê were jûr kurek nehat. Îna gotê baba tu bû çî nahê gotê baba hema were da biçîn ez qane nabim. Îna gotê babanê te hêj kiçik nedîte çawa tu qane nabî. Gotê baba hema were da biçîn ê gotê dê were bibîne vê ca wextê kurê çûye ber derî berê xidetê cerkekê li wê hingê cerkêt axê çê dikirin hindek kezî pê vedikirin wekî hekû jinik keziyê xwe vetînin wesa bû çê kiribûn bû keşxe. Cerekê li wêrê bû deyka kiçkê jî li wêrê bû deyka wê dibên kirosê wê diriya bû dirwara ne dirî bû deziya ne dirî bû hemû pêkvegirê da bû. Vê ca hindî bavê gotê baba dê were jûr kiçkê bibîne paşê îna gotê bab hema were got min dît cerkê bikezî min dît dirwara bêdezî min daydî dilê min ji kiçê jî tazî gotê vê ca hema bizivre madem got day wisa ya bê serûbere got kiç jî wisa dê ya bê serûber bî kurek zivrî bav jî dîfra zivrî ew kiç nexwast piştî hingê şnîka kiçkeka dîbû xwast û bû îna rehmel dey bavê bîner û guhdara. İnşallah.